Wala eva bavê me mesela bavê me ewa nêzdîkî wekî 50 sal ewa xweyî dikin. Em ê meslekî dikin vê gundê de zaten ji xwe. Vê gundê başqa îşê me tune ne yanî. Em pezê xweyî dikin ew jî wala ew di sê sal zaten ji xwe pezê me hemû dibîne îsta. Rizan bo çi av tune ne mesela vê gundê de. A mesela çer erdê baş in belê av tune ne vê gundê de. Par zaten ji xwe befir tune bî salge befir yanî baş e elhamdulillah yanî befir heye. Belê av tune ne. Pezê me hemû nexweş dikevin avênî. Em perêşan dibin em çi bikin yanî. Berê êdî mîlet jî neşit xweyî ketin abla yanî wesa yanî. De barê wê baha biye her tiştî wî baha biye mesela şîwanê wî jî hema eynî wesa baha biye êdî kes nabit tu şîwan jî dûzgîn. Aha hemû jî mîna îstar pez dik êdî kesî xweyî jî naket gerçekten hewa. Êdî em em jî êdî daha barkem jî em jî xweyî nakin em çunkî gela zehmet biye gerçekten. Berê a kay a kay giyayê hemû dikirin em kay dikirin giyay dikirin em her tiştî kirin ya. Av jî tenê ne zaten ji xwe av tene ne liye da. Em avînî zaten ji xwe em perêşan dibin pezê me hemû nexweş dikin zerekî dikevin. Nêzîka 60 pezê me zêdetir in îstar wan em. Belê wala. Belê na ew di sê sal pêşikana wiha nebî. Ew ew sê sal e wiha ye. Nazî tu nêdî nizam bu çi em nexweş dikevin gerçekten avînî pezê me hemû nexweş dikevin. Av di sê sala av jî tune ne perêşan dibin. Enê endekana jî neşên xwe yîken yanî neşên xwe yîken berê wî difuruşin. Em xwe zaten ji xwe em di sê livin zaten ji xwe birayê me wan hene em xwe yî dikin. Belê milet êdî neşit xwe yîket. Berê debarê wî berê ber nakevitin çunkî gela zehmet biye gerçekten. Na dewlet jî destekî nadatin em jî em mecbûrî wê gundê de em çi bikin başqa ger em pezî xwe yîken. Em mesela em diçine hemû derê berê penêrê wî şîrê hemû tiştî baş in êca pez mane îstar çi bikin mesrefa wî nadeyinit. İnsana insana gere dere devlet jî destekî bidet baş e wala nedetî wesa yanî hendekana feqîr neşin zaten ji xwe xweyî kin berê wî pezê xwe hemû firotin yanî ew di seyekan firotin wala ew gundê min da ji erdeyê kesî neşîne dîdî wiha biçit wiha dewam kin zaten ji kes xwe neşit xweyî ket êdî kes xweyî jî naket.